هەفپەیمانیان ناودەولەتی کاروانێکدێنا پشتەوانیان سەربازی و لۆژیستی دەرباسی ڕۆژاوایی کوردستانی کرد. ڕەوانگەهە سووریا مافین مرۆڤی بەلاو کردیەک و کاروانێکدێنا هەفپەیمانیان ناودەولەتی کوچسی و 5 بار هەلگرام پێک دەهات و ژی پشتەوانیان سەربازی و لۆژیستی بوو ژە هەرێما کوردستانê دەرباسی ڕۆژاوایی کوردستانی بوو. گۆچی ئەو کاروان ئا هەفپەیمانیان ناودەولەتی بەر بە باراگەهین خۆیان سەربازی لە گوندەوارێن حەسەکێ چوو. فەرماندارێک ئەرتێشە ئەمریکا لە ڕۆژاوایی کوردستانی ڕادگینی ئەو دێ لە سووریە بمینن. فەرمانداری بنکەیەن هێزین ئەمریکا لە ڕۆژاوایی کوردستانی و ڕۆژهەڵات و باکوڕی سووریە مولازم ئالام فەڤاڵۆرە ji rojnameya Los Angeles Times re ragihandiye ku Amerîka pabende dê li Rojavayê Kurdistanê bimîne û ji wî welatî ve nakişe. Derbarê mana hêzên Amerîka li Sûriye General Kenneth McKenzie roja îniyê seredana binkeyên hêzên Amerîka li Sûriye kir li wê deverê ji rojnameyên Amerîkî re ragihand ew dê nirxandina plana xwe ya paşa rojê li Sûriye bikin got her dema hêzên Amerîka li Iraq û Sûriye bûye aramî li wan deveran heye û xerêxistina grûpên terorîstî jî kêmtir bûye. Siyaset û Stratîjiya Amerîka li Rojavayê Kurdistanê rojnamevan û çavdêriyê siyasî Can Salih ji Washington li gel min e. Dem baş kekê Can, kek Can ji wê pirsê dest pê bikim. Gelo Amerîka bi desthilatان û ya Joe Biden girêdayî Rojavayê Kurdistanê xwedî siyasetek zelaltir li gora desthilata berê ya Amerîka? Bi rastî heyan ha îdara Biden te bi projeya xwe ya siyaseta xwe nû derbarê Sûriya hişkere nekiriye ew lêvegerîneke normal lê dikin xuyaya Westê xuyakirin ji ev tîmê stafê ego Biden û kar daya wek birêtmeka gor, wek Antony Blinken, General Stewart, wezîrê berevaniyê ev na timam dost û hevalê Kurdan di rojhilata navîn de û ev nakê tiştekî îcabî dide di pêşerojê de ku îdara Biden wê di pêşerojê de wê siyaseteka nû berdewam bike derheqê Sûriya de û taybetmendî derheqê Rojavayê Kurdistanê de dwarê leşkerî de ez behwer dikim Amerîka wê hebûna xwe di Rojavayê Kurdistanê de zêde bike wê leşkerina bêhtir bişîyenê û em dibînin jî no her meh her pêlekê her demekê Pentagon alîkariyên leşkerî ji hêzên Sûriya Demokrat ra dişîyenê û ji pingê xwên leşkerî jî pêş de diçe ev beriya demekê ye Amerîka de pingê xwên leşkerî ava dike yek li rexê dêrikê ye û ya dîtir jî li rexê hesekê ye û pedcita Amerîka ji bo hêzên Sûriya Demokrat wê berdewam bike heta sala 2023 de. Kekê Can niha Amerîka di babeta yekrêziya Kurd de diyar e ku bi awayekî aktiv çalak dixwaze ev yekrêzî pêk were ev sekna Amerîka ti çawa dinirxîne li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî hê îdara Biden karê xwe ji bo Kurdên Rojava nedaye xuyakirin. Kes nizane ka wê wek siyaseta Trump berdewam bike em dizanin di siyaseta serokê berê de yê Amerîka de tevgera Kurdî li hevdû rûnandin diyalogeka Kurdî derdora heşt meha pêş de diçû û lê ez bi hewer dikim îdara Biden wê vî tiştî berdewam bike heftiya çûbî yek ji wezareta derve cem hêzên Sûriya Demokrat civatek çê kiribûn û lê em nizanin ka hêzên Kurdî enekesê û partiyên din yên Kurdî heta çi awayî karib amedena ji bo vê daxwaza Amerîkî ya projeya Amerîkî bi pêş bixin. Amerîka dixwaze alîkariya Kurdên Rojava bike pengeheka siyasî platformeka wana çê bike ji bo karibin amedekar bin de danûstandinên navdewletî de Cinêv de beşdar bibin û daxwaza mafê xwên siyasî pêşeroja Sûriya de bikin.
هر دوی چرچوی دتخوازه مشتبه پرسم که جان الگورا بحوریاتا سکنا تفگرا سیاسیا کرد برام بری وی نزیکه یا امریکا دوی چی بی یعنی رخصنین می روجاوای کردستانی او دوی خو چاوا نزیک وی استراتژیا امریکی بکن دیتناته چیه؟ بري از قالا كردا بكم تشرط ومرج الجم امريكانينا كرد بلاتفورما كخوي سر بخوتشي بكن ام دبينن هندروي هزين سوري دا ايو بوزيسيوني مينس بلاتفورما موسكو هيا بلاتفورما مصر هيا بلاتفورما كنو دركت الدوحة او جيا كنو بلاتفورما اسيتانا هيا شحقي كردايا جي او جي بلاتفورما كخوي سر بخوتشي بكن و دوی بدنا خویا کرن ج امریکا وی دا خوازا خوا دوی انا کسیجی جهندروی ائتلاف سوری وکشه جبرگو گلکی باندورکا نگاتیف لسر دیالوگا کردی دکیجی دوی کرد فیده بکن ج سینارویا هریما کردستانی کرد دوی اپوزیسیونکا سر بخوبن دوی دا خوازا فدرالی دهندروی سوریا دا بکش برگو امریکا دزانه و جواکا ناف دولتی دزانه دپیشروجا سوریه ده حیاگو شرجی بسکنه نه رژیم و نه اپوزیسیون و نه ترکیه و نه ایران ناخوازن تمافین کردات پیشروجی ده بدن جبر ویه که دوی کرد سوده بگرن جبو آمدکار بن امریکا آریکاریا وابکی چه بخوازن و امریکا جوار پیک بینه جبرگو امریکا نها دروجهلاتا ناوین دا و بتایبت الهریما کردستانی و روجاوای کردستانی استراتیجیا ویناکه گریدایا به کردان را جبر ویه که دوی کردین روجاوا آمده بن شپیش روجی و کاری بن هوالبندی خوب امریکا را بردوام بکن و کاری بن تشتکی جبو مافین ملتی کردستان سوری دا بدست بخن که جان دخوازم بزانبم لامریکا نها سکنا رایا گشتی یا مدیا یا رایا گشتی یا امریکا گریدایی روشا روجاوای کردستانی چاوایا پرسا کرد چاوایا بگشتی جبر کود دما ترامپ ده گواکو امریکا گلوپاک هسک بو ترکیه پیخست ده امریکا ده هستکی گلکی نگاتیف برامبری دسلاتا ترامپ رودا da asta siyasi de platformên medya de rexneyên giran li Trump hatekirin ku dostên xwe bi tenê hiştin gilopa kesk ji welatekî re pêxist ku dikarî bû tadê li Kurdan bike. Raya giştî sekna wê beramberî Rojavayê Kurdistanê bigiştî li heremê jî ji bo rastiya Kurd çi ye? Raya giştî bi rastî piştî xıyaneta Trump ji Kurdên Rojavara û ji referandumê jî 2017 jî li herêma Kurdistanê nerînek li cem raya giştî li Amerîkaya de hindirwê Washington de çêbû û li seraserî Amerîka jî gotin got şerm bû ji Amerîka re got ev tişt bi serê hevalbendê me Kurda anî ji ber wilo raya giştî dixwazî heta îro jî inu taybetmendiyek ji bo mafên Kurdên Rojava بکرن اداره بایدن و او تایبەتمەندی او داخوازیا رایا گشتی او دوی هەرێمەکە کوردستانی درۆژاوای کوردستانە چێ بێ یان دوی تکارێ بێژێ دیزاینەکە نوش کوردên سووری را بێ پێشکەشکردن گۆکارە بن وانان بپارێزن ji êrişên Tirkiya ji êrişên rejîma Esed jî û mîlîşiyatê İslamî jî wek Daeş wek opozisyona Sûriyê. Amerîkî ez karim ji te re bêjim serê sedî not dixwazin alîkariyê bi Kurdên Rojavayê Kurdistana Sûriyê bikin. Lê hîn di hindirwê Kongresa Amerîkî da ez karim bêjim nêvî ji sînatoran endamê Kongres hê nerîna wana dibêjin wadê Kurdên Rojava û Tirkiya didine ber hevdû dibêjin divê em balansekê tewazunekê çêkin navbera hevaltiya xwe şeraketa xwe re bi Kurdên Rojava re û bi Tirkiya re. Lê ev tişt li cem Biden necihê behweriyê ji ber got Biden behweriya wî bi Erdogan nayê, behweriya wî bi opozisyona Sûriyê nayê, behweriya wî bi rejîma Esed nayê got garibin mafên Kurdên Rojava biparêzin. Ji ber vê yekê em timam li benda Biden ka wê çi pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê bike, lê ez behweriya me de
اف دما بی اف 4 سالین بین و باشتر بنش کردین روجاوارا بهتر سالین ترام گاوا کو مرو وی بابتا گرینگو تگرتی دستا که جام بگری دستا بالانسا دناف بینا روجاوای کردستانی ده او ترکیه ده گو ترکیه اندامکی ناتویا هف پیمانی امریکایه بالسالانه دواری سربازی ده yani buya karakola peş ya NATO'ya ile Rojlata navin gelo sekna Türkiye yan nuha ku zedetir xwenezî ki wan platforman dike gote binavkirî ê Astanê ê Soçiyê pêwendiyê wê zêdetir li gel Moskow di gelek astan de li herêmê de taybetî li ser erda Sûriyê de jî garantörê li gel İran û Rusya garantörê rêkeftina astanene gelo ev yek derfeteke zêdetir didê rastiya Kurd gol Rojavayê Kurdistanê gavekê li pêştir vê ji bo bidestxistina mafên xwe. Rast xebera te ya lê heyan hajî em karin bêjin tiştekî baş e imno Biden li pîrozbahiya Erdogan nevegerandiya telefon ji Tirkiye re nevekiriya neweke serokê berê di etîketa Amerîka da gerek bi Erdogan re biştexile wekte gotî Erdogan hevalbend dêwa û endamê NATOye lê dikarê bêjî ev 4 salê çûyîn tiştên qirêj siyaseta Erdogan derheqê Sûriya da taybetmendî dijî Kurda kir ev na behwerîk li cem îdara Biden çêkiriye inno tihêvî bi Erdogan re nîne gu Erdogan xwe biguherî. Erdogan îro hevalbendê İran û Rûsyaya. Erdogan navegerê ji kirîna mûşekên S-400 ji Rûsya. Erdogan dixwaze destek lingekî wîna bi NATO re bimêne lingî dî bi Rûsya re bimêne ev tişt naçê serî hindirwê Washington da. û yadî tir jî yê gu alîkariya Kurda dike İran û Tirkiye û Rûsya îro bi hevdûre kar dikin dixwazin Sûriya kontrol bikin. Niha jî bi hewildanek heye ji rexê Rûsya ve û Qatar û Tirkiye ve rejîma Esed vegerêne nav malbata Areba jî îmarat da xuyakirin û Suudiyê jî daya xuyakirin û Misir jî timam dixwazin rejîma Esed bimêne. Êm ez dibînim nedûre jî em pêşerojî de bibîn Erdogan û Esed li hevdûr rûnin ji ber ku Erdogan daxwaza wî ya pêşî û ya dawî ti platformek yan serxwebûnek ji mafê Kurdên Rojava ve çê bibe. Lê ev tişt dihêlê mabûna Amerîka di Sûriya da û alîkariyê bi Kurdên Rojava re dihêlê got hêvîkê li cem me çê bike inno Amerîka wê alîkariya Kurdên Rojava bike û ev tişt girêdaya bi dikarê bêjê bi problemên yan astengiyê di navbera Amerîka û İran û Tirkiye û Rûsya da û ev astengî wê berdewam bikin ji ber ku Erdogan ji yani dikarê bêjê ji armancê xwe ê qirêj di rojhilata navîn de û Sûriya de navegerî. Ji ber ku Erdogan ew xwe dibîne serokê pisilmana di rojhilata navîn û di cîhanê de dixwaze bibe dewleteke zelhêz û ev tişt dijî stratîjiya Amerîka û NATO di rojhilata navîn de. Keke can bibire ji babeta Rojavayê Kurdistanê babeteke ya ku dasa cîhanê herwiha siyaseta herêmê destnîşan kir ku bandoreke mezin li Amerîka jî kiriye seredana Papa Francis bo herêma Kurdistanê got deng vedanekê gelekî mezin da li Kurdistanê piştgiriyek ji bo seredana wî li ser asta tevayiya Kurdistanê li her şer parçeyê Kurdistanê hebû. Piştî vegera xwe Papa Francis spasiyên xwe pêşkêşî herêma Kurdistanê gelê Kurdistanê kir. Di herêmê de tê gotin ku Biden jî Katolîk e ev vê seredanê bandor li desthilatê Amerîka kiriye. Yani li Amerîka di raya giştî de seredana Papa Francis gelo çawa hate nirxandin pêşwazîkirin çawa bû keke can. Bi rastî tiştekî gelekî cihêkê xweşiyê bû gava me dît Baba Francis yan Pop Francis dikarê bêjê serokê Katolîk cîhanê de bû tiştekî gelkî baş e û ev nakê jî di raya giştî û di mîdya Amerîkî de jî gelekî romal kirin gelekî cihê
گرنگیه بول جمعانا که جبرگو افنا چعف وکرن بهتر چاوا هریما کردستان آراما و افنا ویری وکه پیشروجی ده بهتر گشتیار ورنه کردستان کمپانی ناف دولتی وین امریکی بهتر تکاره بیجی کاری خوی aborî pêş bixin evna di dê xuyakirin taybetmendiya ke herêma Kurdistanê heye û miletê Kurd cem cem pop Fransîs Fatîkan ta yan di Ewropa de yan di Amerîka de ya lê mixabin dikarê bêjî ji ber ku em Kurd di herêma Kurdistanê û miletê Kurd rojhilata navîn cîranê me dijminê me yekemîn û ev dijminê me jî her tim dijminê Amerîkana astangiya çê dikin ji ber wilo her tim naxwazin Kurdistan, herêma Kurdistanê yan Kurd çi parçeyê Kurdistanê pêş bikevin me dît diho bû ji bo tabiekî ji bo spasiya hatina yan serdana baba ji bo herêma Kurdistanê me dît Erdogan û dewleta Tirkiye bi çawa xwe aciz kirin ji bo nexşeya Kurdistanê û ew dizanin nexşeya Kurdistanê حقیقتکن تشتکی دیروکیه و ده ارشیفا عثمانیه ده نقشه کردستان یا مزن هیا دگه آوا سپی بحرا سپی لی اردوگان هر تم دخوازه سیاست اخوی قریج و نرین اخوی قریج چه سرکفتنین که هریما کردستان یان کرد بسر دخن سپاس بوده جان صالح روزنامه‌وان و چاودێرێ سیاسی و ji Washington تلگەلمە یلک سپاس